ئاهی ji destê dûriyê. Evîna dil çi bêjim ez, ji te dûrî wekî benc e. Heye çil sal di nêva dil, çikandin wê lep û penc e. Dibênî pîr û kalim ez, şev û rojan dinalim ez. Şikestî rengê dalim ez, di dil de jan û eşkence. Dizanim ev çi tarîx e, di singê de birin mîx e. Di dil de min çi sorsîx e, me jê xwarin du sed renc e. Dixwim vê renc û êşê, didim vê bac û vê bêşê. Bi wê ve bûme wek mêşê, ku ev jîna me xweş genc e. Were ey şoxe kurmancê, ku zû bigihê me armancê. Meger ez dil bidim bacê, gelek hêja û pirqenc e. Were ey serwe bela min, şikestî bisk ji dala min. Were rûdên bi xala min, bi naz û lar û xweşlenc e. Were carek di ser salê, binêrim ez li wê balê. Li wan birhên wekû dalê, li wan biskên reş û menc e. Dizanim ku tu dilsoj î, meger dûrî ji min dojî. Were carek berî rojî, ku bêrûnin li nêv kunc e. Tu zanî ku cegerxwîn e, ne dîn e lê kirim dîn e. Ji wan lêvên şêrîn bîne, şeraba sêv û etrûnc e.